Rêbera po ji bo gelê Kurd sedema hebûnê ye. Ji ber ku hebûna gelê Kurd bi rêbera po re dest pê kir. Ji destpêkê de, ji destpêka derketina hereketa PKK û ji destpêka dema rêbera po bi nav kir, pirsgirêka Kurd bi nav kir weke ku Kurdistan mîtingeh he. Ji wê demê de komploya navnetewî zaten ji xwe kete devrê de. Hemû hêzên dagirker, hêzên kapitalîst emperyalîst li dijî hebûna gelê Kurd ketin tevgerê de. Di salên 96 da bi taybet dema pirsgirêka hebûnê ji ortê rabû. Pirsgirêka hebûna gelê Kurd hat misûgerkirin û êdî ber ve azadiyê çû hêzên navdewletî yên dagirker yên mijûkdar bi nava kompleyekî de ji salên 96 û vir ve ketin nava komployekî li ser tevgera azadiya gelê Kurd û li ser rêberê gelê Kurd yê ku bûye sedema hebûnê dest pê kirin ku bikevin nava tevgerekî komplowarî. Dîlketina rêbera po bi awayê fîzîkî rê li ber rafînebûna fikir vekir. Rêbera po jî weke ku tê zanîn tînê ser ziman dibêje min di pêvajoya İmraliyê de weke ji dayîkbûna sêyemîn bi nav dikê û dibêje min fikrê xwe rafîne kir. Yani ji hemû fikrandinên mijûkdariyê qut bû û di nava fikrê azadiya gelê Kurd bi taybetî û azadiya gelên herêmê û pê vegirî de azadiya cîhanî ya gerdûnî kete nava tevgerekî nû û azadiyekî misûger kir di pêvajoya İmraliyê de. Û di pêvajoya İmraliyê de bi taybetî ev parêznameyên ku rêbera po pêşkêş kirin hemû bûn sedema hebûna gelê Kurd û gelên herêmê yên azadîxwaz û demokrat. Li ser vê esasî rêbera po parêznameya parastina gelekî diyarî HPG kir. Bi taybet got ez vê parêznamê diyarî HPG dikim bi sîstema konfederalîzm û kecekî ya nû ya ku sedema hebûnê ye, sedema azadbûnê ye ya ku sedema weke propaganda ne, weke rastî dünya gerdûn ber ve tunebûnekî ve diçe û ev jî weke manîfestoyekî ku însaniyet pê li ser piya bisekine. Diyarî HPG kir û HPG di şûpa vê parêznameyê de li ser heqîqet û rastiyên vê parêznameyê kete devrê da û kete nav hemleyekî şûreşkerî. Heta roja îro jî berxwedanan ku HPG dimeşînê li hemberî hêzên komploger di wê çerçevê de ye. Ji ber ku sedema hebûna azadiyê ye li ser wê sedemê tekuşîn û tevger bi vê şeklî berdewam dike. Niha pêva girêdayî ji ber ku komplo her berdewam dike di salên cur be cur ji vê pêvajoyên 23 salên derbas dibe yên komplo yani bi pêvajoya İmraliyê re her sal dijminê dagirker dewleta faşîst ya AKP MHP dikeve nav hemleyên cuda da. Her salê di salvegera vê komplona de dagirkeriyekî nû, mijûkdariyekî nû, êrişekî nû didê meşandin. Çima ev êriş tên meşandin bi ewqa sovanê? Ji ber ku hêza PKK bi pêşengtiya HPG ve derdikeve pêş û ev parêzname berva rastiyê diçin.
ایدی اف پارێزنامە dikarin bibin rastî ji lewra jî bi hemû hêzên xwe yanê çi qart destê dijmin de hebe hemû ka bikartînê em bifikirin weke ku pişîkekî mere di kuşeyekî de tengav bike ew pişîk bi hemû hêza xwe êrîş dike. Ev dewleta Türk niha di wê astê de ye. Pêvegirî dayî dewletên komploger yên ku di nava komplê de cihgirtine ji xwe ew komplo hilweşiyayê îro heman dewlet di nav da cih nagirin. Hêzên ku mane weke dewleta Tirkiyê ku di komplê de îsrar dike wê ji sadî sad ber ve têkçûnê biçe. Ji ber ku hêza azadiyê tu carî têk naçe. Eva bi hezaran sal e hêzên azadîxwaz ji ber ku têk neçûne her li ser piyamane û bi hezaran jî mirov dikarin bêjî dewletên dagirker ji destpêka dîrokê ve ji destpêka ketina xistina jin û xistina gelê Kurd ji wê destpêkê ve heta roja îro bi hezaran dewletên dagirker ji ber ku têk çûn hilweşiyan heliyan û gel her li ser piyama. Yani civaka gelê Kurd ya ku em dibêjin civaka azadîxwaz wek hevîxwaz û demokratîkxwaz ev civak wê her li ser piya bimîne û di nava vê pêvaciyên demê pêşiya me de jî ji sadî sad azadiya fîzîkî ya rêber apo wê bi cih bê. Di roja me îro de di salvegera 23yemîn ya komploya navdewletî de hevalên zîndana ketine grevên birçîbûnê û dîsa helwestê xwe nîşan didin. Di ewqa îmkanên biçûk de li ser şûpa Heqî Qereran, li ser şûpa Kemal Pîran, li ser şûpa Xeyrî Durmuşan dîsa di wê çalakvaniyê de ne îro wê komplo têk bibin. Ev komplo ji sadî sad bi awayê fikrî, bi awayê îdeolojîk têk çûye. Serok Apo jî got ev komplo negîşt armancê xwe. Tevahî dunya jî tevahî gelên azadîxwaz jî dizanin ku ev komplo bi awayekî îdeolojîk siyasî negihîştiye armancê xwe û têk çûye. Bi awayê fîzîkî jî salvegera 23yemîn yanê sala 2021 wê bibe sala azadiya fîzîkî ya rêber Apo.